Dest bi qeyda xwe jî bikin. Eva dersa me ya çende ye cimet? 56. 56 e û dewam dike. Ana eva berdewama dersa 56 ye. Okay. Mamosta tenê dibîte çi te got ew tenê min bikotîne. Tenê dibe çi? Just, just, Just. just. Ha, Tamam. Christine m'aime pas. Juste, elle m'utilise. Elle fait que m'utiliser juste un ouais, juste. Voilà. Ok. Christine. Ah, me go, Christine m'aime. Bibor. Christine m'aime pas. Voilà. Ok. Cimet me got utile ne wisa utile kêrhatî me gotibû nul jî ew wî ye yanî berede bêkêr e. Belê utile kelimekî din jî heye ku tu bêjî bêkêr tu bêjî inutile. Birayeke bêje inutile. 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 Okay. Evet, dijî inutile. Inutile. Voilà. Ew in negatifiyê nîşan dide. Utile kêrhatiye. Aha. Inutile ke bêkêr e. Aynen bêkêr e. Yani kêr nayê, tiştekî ku bi kêr nayê. Me berê ji bona nûlê me gotibû bêkêr e, lê maneya nûlê ya ewil çi bû? Bereday bû. Bereday. Ya ewil bereday. Ya duduya bêkêr e nûl. Yani nul û inutile nêzîkî hev in ha. Nul û inutile nêzîkî hev in. Lê nul pirtir tê mana beredaybûnê. Inutile jî yanî bêkêr e. Okay? Belê, ku tu bêjî je suis inutile ez kêrî tiştekî nayim. Tê mana ez kêrî tiştekî nayim. Je suis inutile. Ez kêrî tiştekî nayim. Ez bêkêr im. Esas ez bêkêr im. Ku tu bêjî je suis nul Yani je suis nul ez beradayim aynen yani tê wî mane yani hûn zanin beraday û bêkêr nêzîkî hev in mantiqa wana ev e. Ez beradayim. Aha. Je suis nul. Mesela em bêjin je suis nul je suis nul en mathématiques. Divê ez matematikê de beradayim. Yani ez matematikê de beradayim. Je suis nul en mathématiques. Je suis nul en histoire. Je suis nul en histoire. Ez di babeta di behsa ew ê de di mesela dîrokê de yanî zanîna dîrokê de tarîxê de ez beredayim. Yani tarîxê nizanim. Okay. Okay. Baş e. Utile, inutile. Utile, Inutile. Okay. Pir baş e. El Şêx Elbara jî waya teşrîf kir. Em wî hildin oda mêvana. Haya hat. Şêxê me deng tê te? Erê teze hat. Me destmêj girt loma. Şêxê min tu carna xwe wisa mexsûs ker dikî em dersa dinê me ew xweş te tiştan pirsî te cewab neda me. Na dinivîsim ez hewekî bira îşê min nabû loma. Ezak dikim zanî guex nedime we jî ez başê fotografa ewî te nivîsandê çê dikim paşê dinivîsim. Belê belê lê divê tu cewaba me jî bidî bira wiha nabe. Yani ferqa Arê daze bidim arê. İnşallah inşallah. Ê tamam. Baş e cemaet. Emana binêrin. Emana dîsa devam bikin ser utilize. Em ê bêjin ez her roj ez her roj viya bikar tînim. Mesela tiştekî nîşanî te didim. Ez bêjim ez her roj viya bikar tînim. Mesela ez bêjim bira qelem be ez her roj viya bikar tînim. Ez her roj viya bikar tînim. Ez çawa bêjim? J'utilise ça tous les jours. Voilà. J'utilise ça tous les jours. J'utilise ça tous les jours. Ez her roj viya dixebitînim. Ez her roj viya bikar tînim. C'est comment ça va? Baş e cemaet dersa me xilas bû. Dersa me xilas bû tenê 10 deqê me maye. Divê 10 deqê de ez ê ji we her yekî pirsekî bipirsim û paşê ez ê ödeva we bidime we. Sporteka bi we bidime we devoir. Em ji Gökhan dest pê bikin. Gökhan bêje ev 10 sal e ez telefonê bi kar tînim. Depuis 10 ans, j'utilise une portable. Bravo, bravo Gökhan. Depuis 10 ans, j'utilise le portable ou un portable. Ok. Baş e. Bira Emra Erdem. Me ra bêje ez bêje ji bo hînbûna Fransî ez telefona xwe bikar tînim. Ji bo hînbûna Fransî ez telefona xwe bikar tînim. Pour apprendre le français, je utilise mon portable. Bravo. Ya wallah tu zaf jê hatî baba. Super. Pour apprendre le français, j'utilise mon portable. Voilà. Apprendre. Ez vana jî dinivîsînim. J'utilise mon portable. J'utilise mon portable. Super. Dora Fessier. Ok. Fessi, bêje. Bêje Juliette ji min hez nake. Juliette ji min hez nake. Lê min bi kar tîne. Juliette m'aime pas, mais elle bikar tîne. Min bikar tîne ha. Ew min bikar tîne. Elle m'utilise. Min ê bigota süper e lê te dîsa xera kir. Te çima xera kir? El Êlê zêde kir. Erê te êlê zêde kir. El m'utilise. El m'utilise. Okay? Çi zêde kir? Min fam nekir. Te got el m'utilise pêşî. Ha. Ez hemû ca xelat dikim. Juliette hez ji min naket. Ez ê mîna kurmancê ev nivîsînim. Juliette hez ji min naket. Lê ewe min emel diket. Wisa bêjim. Ewe min emel diket. Baş. Yani Juliette ji min hez nake, ew min bi kar tîne. Ha, bi kurmanciya Gökhan, ew min qulamiş dike. Em wisa bêjin. Ev kurmanciya me jî wan e, ev jî wisa dibêje, ew min qulamiş dike. Ji min hez nake, min qulamiş dike. Baş e. Gava ku însanekî te qulamiş dike, çi dike yanî Gökhan? Qulamiş dike. Mîna eşyayekî te qulamiş dike yanî, ne ku ji te hez nake yani. Hey mîna tu ji bo wê mîna eşyayekî, çimkî meriv eşya qulamiş dike, nasıl? Aynen. Pek baş e. Pir serê me hatiye. Okey, emana devam ki kîma dora kî ye? Dora Baran meşte pirsî? No, mamoste Kerem ke. Okey. Dora li tu jî bêje, bêje ez kitêbekî bikar tînim, ji bo çêkirina xwarinê. Bêje ji bo çêkirina xwarinê, ji bo çêkirina xwarinê ez kitêbekî bikar tînim. J'utilise le livre pour je mange. Nayê bîra we çêkirina xwarinê? Faire à manger. Aynen, faire à manger. Faire à manger. Faire, Je faire fais à manger. manger. Na, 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 je tene. Bine, ez nabêjim ez xwarinê çê dikim. Baran, guhê xwe bide min, ez bêjim ji bo çêkirina xwarinê. Ji bo çêkirina xwarinê, pour Pour faire manger. Faire à manger. Pour faire à manger. Em viya hîn bûbûn. Pour faire à manger. Faire à manger. À manger. Îja min got ez kitêbek bi kar tînim. Ez çawa bêjim ez kitêbek bi kar tînim? J'utilise un livre. Super. Ala çê, ez razî me. Tamam. J'utilise un livre. Super. Pour faire à manger, j'utilise un livre. Ê, per baş e. Em devam bikin. Dora kî ye? Eva iPhone kî ye iPhone? Neyse, em dev ji iPhone-ê, ev, ha, Emre, tamam. Emre, dengê xwe veke. Dengê xwe veke. Kerem ki mamoste. Ha, bira can, em ê ana dîsa tiştekî ji te bipirsim. Tu ê bêjî, gava ku ez 10 salî bûm, gava ku ez 10 salî bûm, min telefon bi kar netanî. Kan jê te dîzan, j'utilisais mon j'utilisais portable. J'utilisais pas de portable. Même téléphone bi kar J'utilisais netanî. Ha, j'utilisais pas mon portable. Me got çi? Me got Portable. Voilà, pas de portable. Gava ku pa bû, direkt deux T portable be, ok? Automatique. Pas de portable. Ah, il a pas de problème. Teze bêjim. Bêje. Quand j'étais 10 ans, J'utilisais pas de portable. خلاص süper lê xeta ki heye xeta di cümle ewil de kî dikare ji min re bêje? Quand j'étais Belê, 10 ans. dîsa bêje quand j'étais 10 ans. Quand j'étais, çi bû? Quand Belê ez bêjim gava ku tu 10 salî bûyî lê Fransî nabêjim gava ku tu 10 salî bûyî Fransî dibêjim gava ku 10 salên te hebûn. Quand j'avais Voilà, quand j'avais 10 ans. Quand j'avais 10 ans. Tamam bû îja. Aynen. Lê eger min gota gava ku tu piçûk bûyî wê çayê te bigota quand j'étais petit. Rast e çimkî normal ew tu piçûk bûyî tu zarû bûyî tu xwendekar bûyî her tim étais ye rast e. Her tim bi Fransî étais. Lê tenê ji bona emrê ne wisa ji bona emrê Fransî dibêjin çend salê te hebûn nabêjin çend salî bûyî. Belê. Ok. Baş. Quand j'avais 10 ans, j'utilisais pas de portable. Ok. Bira Hesen ana ji min re wiha bêje. Belê. Ez tiştekî didime Hesen, vî tiştê ha ez dibêjim ew didime wî Hesen ji min re dibêje haw ez viya kengî bikar bînim? Ez viya kengî bikar bînim? Ez ê çawa bêjim? J'utilise ça quand? Voilà, bravo. J'utilise ça quand? J'utilise ça quand? Ez viya kengî bikar bînim? Okay. Bira pirsa ewa min a ew bi dawî jî bira ji bo ew ê be, ji bo emra xwe be. Emra tê bêjî viya bikar bîne. Viya bikar bîne. Ez j'utilise ça. Dengê te xweş nehate min. Na, dengê te nayê min. Dengê Na, dengê te Mamoste. diçe tê. Ana hat, bêje viya bikar bîne. Ça j'utilise. Çi Viya. alaqa ji wê xwe de jî razî. Dibêjî viya bikar bîne. Bi emir Viya bî. bikar. Viya Viya. qulan mişke, viya bikar bîne. Viya çi ye? Ça. Ne Tam ça? ça. Ça. Ça utilise. Na, tu utilise. Tu utilise. Ha, yan tê Viya. bêjî, yan tê bêjî tu utilises ça. Tu utilises ça. Yani Tamam. tu viya bikar bîne. Yan jî tê bêjî utilise ça. Emre de utilise ça. Utilise ça. Tamam bu mamoste. Utilise ça. Viya bikar Utilise ça. bîne. Tamam. Utilise ça. Mesela bizim tu ser evî, tu ser işekî, yani bize a viya bikar bîne. Utilise ça. Belê, Viya tamam bikar mamoste. bîne. Viya bixebitîne, viya qulan viya bikar bîne. Okay. Cemaat saeta me hat. Ama heta niha tiştê ku we fehm nekiribe hebe kerem kin bêjin. Ji bo min zelal e mamoste. Okay, pir baş e. J'ai Pirsê we compris. hene cemaat? Okay, pirs tune. Wê gavê em ê bêjin heta hefta pêşiya me, heta hefta pêşiya me. Hûn ê ji ber ku îş gücê we tune, kar û barê we tune, hûn li mal in. Hûn ê ji xwe re rûnên li malê li hemû dersa binêrin, dersê ku em heta niha em hîn bûne. Hûn ê ji min re 20 cümle çêkin. Lê hûn ê dernav defterê nenêrin. Hûn ê 20 cümle tevî tercümeya wan. Belê evî tercüme wana. Çünkü bire heftekî me heye. Başa heftekî me heye. Hûn ê 20 cümle tevî tercüme wana ji min re binivîsînin û bişînin ser adresa min. Okey? 20 cümle tevî tercümeya heta roja îniyê binivîsin. İja hûn ê yanî ji hemû dersa hûn dikarin hemû dersa tev bikin ji serî heta îro 20 cümle ji min re lazim e. 20 cümle ji hemû dersa ha ji hemû dersa ah. Yani karekî rehet e ha. 20 cümle wisa meriv saetekî de dinivîsîn ha. Meriv saetekî de dinivîsîn. Dixwînî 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 ji xwe re tekrara xwe dikî bira enî cümle bin. Qe min problem tune ha. Bira enî cümle bin. Lê defterê nenêre nenivîsîne. Bixebite ezber ke paşê bira were bîra te bêje aha eva çaw bû mesela je jette pas ça ez viya navêjim. Okey je jette pas ça ez viya navêjim. Okey. Cümlekî din dîsa hate bîra min. Okey cümlekî din dîsa hate bîra min. Ça se mange pas. Okey ça se mange pas. Aha tercüma wî eva nayê xwarinê. Okey. Xelas. Du cümle. Sê, çar, heta bîsta em hene. Baş e cemaat. Baş e mamosta. Tamam. Okey. De bimînin nav xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê. Bazen mamosta. Serasî bî xatirê we.